Navê min Musa, pêşnavê min Yücel. Ez bajarê Wanê, navçeya Gulpinarê, gundê Mêjingirê dijîm. Emrê min 58 e. Ser daxwaziya dostê min Elî Qulî, qas qederê zanîna xwe ez ê behsa eşîra Şemsika bikim. Ez benê bingeha eşîra Şemsikan Horasanê derketiye. Navê malbata wan ya dîrokê meşhûr bûye Bermekî ne. Gihne mala Bermekiyan. Navê bapîrê wan yê mezin Qubat e. Ew malbate Horasanê bajarê Belhê xizmeta mabeda Navbiharê dikirin. Ew e cihê Zerduştiyan bî, cihê îbadetgeha wan bî. Qubat mirovekî zanyar hem jî doktor bî, hekîmekî baş bî. Sala 663 de dema Emewiyan Horasan fetih kirin, gel malbata wê Bermek jî gel xwe birine Şamê. Merkeza Xilafeta İslamê Şamê bî. Bêjin wê derê doktoriyekî baş kir, gelên nexweş sax kirin. Ara wan xelîfan gelek xweş bî. Musulman bîne wê derê. Ew oyla xwe wê derê bêjin Musulman bîne. Kurê Xalid çû medreseyê gel zarokê xelîfa dersekî baş dike. Piçûkê wan gel piçûkê xelîfa mezin bîn. Dersa îdarî ya siyasî zaf spehî dîtine dibêjin. Medrese xwendine. Dema şerê Ebasiyan yê Emewiyan de malbata bapîrê wan yani Xalid gel Eba Müslimê Xorasanî gel 24 eşîrê Kurdan xwedane terefê Ebasiyan. Wextê hikmata Ebasiyan qurûmiş bî Ehya kurê Xalid Ehya bî wezîrê Harun Reşîd. Ji xwe muelimê wê bî. Zaten mamostê Harun Reşîd bî. 15 salan da ew malbate hêj navê wan nebiye Şemsikî, Bermekî bîn. Ew Bexdayê da wezîr bîn, serek mesulê eskerî bîn, xizîne destê wan da bî. Zengîn bîn, pir çêkirin, rê çêkirin bo xelqê gelek spehî davranmiş bîn. Navê kurekî wî Cehfer bî. Cehfer bapîrê Şemsikyan e. Navê Şemsikîtî li wê dest pê kiriye anegurê kitêbê dîrokê dîrokê anegurê gotina milet navê Cehfer kine Şems yani ji bi rojê Cehfer benzetmişê rojê kirine gotine Şems. Şems yani navê esas Cehferê Şemsülmelîk bî. Şemsikî navê Şemsikî li wê hatiye dibêjin. Cehfer merdiniya xwe, camêriya xwe, exlaqê xwe yê cindî nava xelqê de, nava xelqê Bexdayê de meşhûr bûye, gotinê Şems. Wezîrê Harun Reşîd Ehya temamê dewleta Ebasiyan girte bin destê xwe, malbata xwe. Ber vê çendê dijminê wê, neyarê wê, muxalifê wê bêbextî wan kirin. Gune Harun Reşîd gune xelîfe got ew mile ew ne ew mala Bermekiyan zindiq in hêj Müslüman nebîne esas ser dînê Zerduştiyan in. Ew e minafiq in Müslüman nîn in bêbextî lê kirin. Bêbextiyê başqe jî wan kirin. Wisa ma dilê Harun Reşîd da heta sala 803 da zivirîna hecê Harun Reşîd nav sinirê Sûriya de cihekî bêje Enbar Enbarê bê ifade bê mehkeme Cehfer idam kir Ehya kurê wê ew yahune zîndanê hikmata Ebasiyan dest dane ser malê wan perîşan kirin. Malê wan westandin. Feqîr bîn, perîşan bîn, hane milê Kurdistanê dest koçeriyê kirin, pez heywan xudan kirin, bi dehekê zor mane wê derê. Gelek eşîr vê malbatê bilaw bîne. Em ew ê zêde ser xeber naden. Malbata Bermekiyan malbatekî mezin e. Gelek meseleyê wan hene. Em ew ê tenê bêjin Dunbillî, Ferîdon Beylî, Îsa Beylî, Beyzadeî jî ji vê malbatê ne. Piştê Cehfer gotine vê malê nesla Cehfer gotine wan Şemsikî. Şemsikî jî ji bi eşîrê Kurdan milê Kurdistana Iraqê çiyayê Şengarê diman zemanekî dirêj mane wê derê. Heta sala 1258 de dema Hulago Bexda talan kir gel Xelîfe Mutasim 400 hezar insan hatine qetilkirin. Çemê Dîclê dibêjin çel mehan wisa xwe rengê Dîclê xirabê yanê ber mirekebê ber xwînê rengê awê rengekî başqe girt. Vê zamanê de gel eşîrê başqe Şemsikî jî derbazê milê Anatolyayê bîn. Hatine Cizîrê, qefîlek ma Cizîrê, qefîlek jî hate Sêrtê Batmanê dibêjin. Mideyekê gel dewam kirin, li wê jî hindeyê rabîn hatine milê Mûşê. Mûşê derbaz bîn çûne qeza Bulanixê. Li wê derbaz bîn heta çûne Maraşê qeza Elbistanê. Îro 13 gundê Şemsikan Elbistanê ne. Milletvekiliyek wan meclisê de ne. Navê wê Elî Öztuncel. Nêzîkî 200 malan Batmanê mane. 200 mal mane Sêrtê. Mezinê van mala Mihemedê Cibil Axa ye. Gernas Koçer ji vê malbatê ye. Îro Îsvîçrê ser zimanê edebiyata Kurdî kar dike, dixebite Îsvîçrê. Hindek hatine Mûşê Melazgirê me got Bolanixê gundê derdorê Mûşê Şemsikî zehf in. Zamanek xweş Mûşê derbas kirine gel eşîrê başqe şer kirine hindek derketine wê derê qismek hatiye bi milê Serhedê bîne du qefîle qefîlek heta Adil Cewazê Exlatê serê Erdêşê derbas bîne çûne Patnosê Axrî heta qeza Dogo Beyaztê li vê gundê Zorawayê ava kirine paşê hatine Xarik ava kirine hatine Diyadînê. Îro Diyadîna 13 14 gundê Şemsikiyan hene. Zamanê Mîrza Axa de bûye. Kurê Mîrza Axa Elî Beg, em dibêjin Elî Paşa, zamanê xwe de seyar jandarma alayê komutaniyê Çaldiranê bûye. Birazekî Mîrza Axa Mehmet Beg jî mekteba Sultan Abdulhamîd Stenbolê vekirî bû piçûkê Kurdan, piçûkê eşîran daye xwendin, li wê xwendina xwe xwendiye. Temam xwendina xwe ya dê Tebrêzê Tehranê dewam kiriye, bûye waliyê Doğubeyaztê, bûye waliyê Erzincanê. Kurek wî Lutfî, Umer Lutfî Beg Dêrsimê jandarma alay komutanê bûye. Kurek wî qaymeqamê Diyadinê bûye, Hamza Beg jî Diyadinê bûye. Nesla wan, nesla Elî Begê. Nesla Elî Begê îro Diyadîne, qeza Diyadîne, 13 14 gundê wan hene. Gundê Elî Begê xwe Tocî Bazar bê. Kurê Elî Begê Mîr Bahadîn Beg parlamenterê meclisê bi du döneman milletvekilî kiriye. Birayê wê Mîr birayê Mîr Bahadîn Beg Sulhedîn Beg, Mîr Sevdîn Beg malê wan hane Erdîşê sala Sala 1975 de hindek malê wan hatine Erdîşê. Mala Mîr Sevdîn Begê, mala Sulhedîn Begê niha Erdîşê ne, piçûkê wan malbatê wan Erdîşê dewam dikin. Em bêjne wan ev heta Diyadinê çûyî em bêjne wan gagiştî yan jî gaçelengî mezinaya wan mala Mîrza Beg Mîrza Axa kurê wan mala Elî Begê Mîr Bahadîn Begê kiriye. Ara Sultan Abdulhamîd Mîrza Axa gelek xweş bî. Wek eşîrê mezinê eşîran hemiyan ew jî gazinê Stenbolê dikirin. Ew kelê donokarê Tirkiya hudûdê Tirkiya Îranê de heme destê bin destê Mîrza Axa de hane ava kirin. Gelek caran jî hediyê Osmanî bayraq û nîşanê Osmaniyan bû hediye kirine bo Mîrza Axa. Malbata Mîrza Axa niha qeza Diyadîne, Doğu Beyaztê, Erdîşê ne. Zamanekê Tahir Axa jî mezinekî Şemsikan Erdîşê bî. Bapîrê wî Oç Beyê bî, Mîr Elî Beg. Oç Beyê Erdîşê bî. Mezinê dewleta Tirkan çi qeder hebane Wanê illa pirsa xwe Tahir Axa dikirin. Qonaxa Tahir Axa hebî, dîwanxana Tahir Axa bî. Mêhvan xwe dan dikirin. Malbata wan jî îro ke Erdîşê ye, siwadê wan Qayan e, Piçûk Qayan e. Gelek însanên rewşenbîr, xwendewan wê malbatê derketine, parlamenter derketine. Cemal Kaya jî Şemsikî Diyadîne gundê Şelwatê ye. Ew jî midehekê meclisê de parlamenterî kir. Îro mezarê Mehmet Begê waliyê Doğubeyaztê, waliyê Erzinganê gundê Mîrzecanê ye. Kurê wî Mihemed Salih, neviyê wî Hecî Mihemed Emîn mezinahiya taxima xwe dikin. Dema nifûsa însanan zêde dibe, qabîle jî taîfe jî jî dûr dikevin. Îro bîne du taîfe, taîfeyek mala Elî Begê ye, siwadê wan yardim. Siwadiya mala Mehmet Begê jî Yenî Gün e. Hindek kirine siwadiya xwe kirine Ademî, hindek jî kirine Yenî Gün. Mehmet Salih Çorehma Xwedî, Mehmet Hecî Mehmet Demîn malbata xwe ve diya dînîne meznahiya miletê me yê li wê dikin. Çand me gotî Şemsikan Patnosê jî hene, Xamûrê jî hene. Şaredariya Şamûrê destê Hamûrê destê Şemsikan dane. Hindek. Şemsîkê me derbazê milê Erîwanê bîne yan milê Îranê de hatine Erîwanê. Îro Zozanê Elegezê ne, gundê Erîwanê, dordarê Gola Erîwanê gundê Şemsîkiyan zehf in. Hindek li wan hatine Doğu Beyazıtê, Xamorê, heta qezayê Agiriyê yê başqe başqe jî cî bîne. Ew ne bêjne wan Şemsîkiyan çiwan me gotî dibêjne wan gagiştî. Em niha bêne ser mesela Şemsîkî dibêjne wan gavestiyayê. Ew ne jî Sêrtê, Batmanê, Wanê, Ozapê, Gulpinarê, Başkolan, Xoşebê heta rexê Îranê derdorê Gola Urmiyê Selmasê dimînin. Mezintahiya wan jî mala Hecî Dirbazxan Begê kiriye. Hecî Dirbazxan Beg Xoşebê gundê Paçanê dima, qebra wê qebristana wê wê derê ye. Kurê wê Sadûn Beg Kurê Hecî Dirbazxan Beg Sadûn Beg Hemîdiye Alalar Komutanî bî ew jî wanê mintiqa Ozapê de 19 Seyara Jandarma Alay Komutanî bî. Birayê wê Hesen Axa jî ew jî bînbaşî bî. Niha zarok biçûkê Hesen Axa Selexanê dimînin. Siwadiya wan Gündoğdu ye. Yê Dirbaz neviyê Dirbazxan xwe mala Sadûn Begê ew jî Qerehisarê dimînin. Kepirê dibînin. Kepirê yê Kepirê mala Emer Emer Axa ne. Temir Axa kurê Sadûn Begê ye. Özdemir Axa kurê Temir Axa ye. Kurê wî Samî Wehbî Wanê bî Wehbî ji rehma Xwedê Samî Beg îro mezintahiya Şemsikî Wanê Ozapê heta yê Îranê jî mezintahiya Samî Beg diketin. Malbata Samî Begê xwe miletê wan gundê Qerehîsarê ye. Mala Samî Begê xwe Wanê dimînitin. Eşîra Şemsikan heta Diyarbekirê, Sîwerekê, qeza Qulpê bilaw bîne. Hindek heta Erzurumê, Xinisê, Qersê cî bine. Hindek malê Şemsikiya mane Erîwanê. Hindek Erzurumê ne. Beşek jî hane sürgünkirin ez dibêjim çûne Îranê. Îro Îranê derdorê Gola Urmiyê, Selmasê, mintiqa Mergewerê, gundê Selîm Beg, Kanîreşê, gundê Qonyayê, Somayê, mintiqa Çaldiranê 1300 malê Şemsikiyan hene. Herçî Iraqê ne ara Zaxoyê Duhokê dimînin. Ara Zaxoyê Duhokê de geliyê Şemsan dibêjin cihek heye heşt gundê Şemsikiyan li wê ne. Mezintahiya wan jî Tariq Elo diketin. Tariq Elo mala wê Duhokê ye. Mala Tariq Elo mala Şivan Doktor Şivan Perwer lalê yek ye Duhokê. Geliyê Şemsan de gundê mezin Navê vê gundê Pêbizin e. Nêzîkê hezar mala Şemsikan jî vê derê cihbîne. Sê malkê Şemsikê hene zehf in. 20 kîlometran dûrê Şengalê gundekî mezin heye nava eşîra Beşkan de Şemsikê dimînin. Navê gundê Telbênat e, Telbênat e. Û gundê gele eşîra Şemsikan cihî bêne. Herba cîhanê yekemîn de ew ne berzde bîn taze ew e saleke dudî ye em cihê wan me peyda kiriye berzde bibîn. Şengal de 200 mal eqrebayê me nava Êzdiyan de dijîn ew perekende ne. Nava Êzdiyan de dijîn. Navan eqrebayê me yê Iraqê de her 12 babê Şemsikiyan jî hene, her qebîle Şemsikî jî hene. Pisma me yê Îranê, yê Iraqê zehmetekî zor kêşa mehelê Saddam Husên de. Hane îşkencekirin, hane sürgünkirin, kene hewt zindanan de. Zamanê Husên zehf zehmet kêşa, ew ji cihê xwe derketin, yê di berze kirin, zilmekî zor dîtin. Ez benê zanîna ez zanim îro nifûsa Şemsîkiyan Tirkiyeyê de sadece Tirkiyeyê de em bizanin nêzîkê 500,000 malê Şemsîkiyan heye. Şemsîkî eşîrekî dîrokî mezin e. Sê çar qolê vê vê malbatê jî bilaw bîne cihê başqa başqa heta Dêrsimê Malatyayê çûne. Êdî newayê wan eşîran degiş bûye. Ebû Henîfe Edînawerî pirtûka xwe de ya Ensab el Ekrad de dirêjî behsê wan eşîran kiriye. Her wiha pirtûka Şerefname, pirtûka Mehmet Emîn Zekî Beg, Tarîxa Kurd û Kurdistanê de navê wan eşîran hatiye nivîsandin. Wan malbatan gelek mîlkatî ava kirine cihê Kurdan danîn. Birayê Elî ez hêvîdar im dilê te bitin, silav û rêz dikem, hurmeta min bo te û bo guhdarê te hene. Ser serê min.